Li jêr dirûşmê Rondikên Payîzê, Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî Duhok û Rêveberiya Çalakiyên Wêjeyî bi hevkarî digel Rêveberiya Rewşenbîrî û Huneriya Zaxo û Yana Rewşenbîrî û Edebî li Skola Adabê li Zankoya Duhok û li Hola Fakultiya Zanistî li Serokatiya Zankoya Zaxo çendîn çalakiyên edebî encam dan. Ev qad binyat de Rêveberiya Rewşenbîrî Hunerî û Rêveberiya Çalakiyên Wêjeyî her ser Rêveberiya Giştiya Duhokê ve ne. Yanî em di êk biwarî de şolit dikin, biwarê rewşenbîrî û hunerî bajarî de. Tiştek asayî ye ku proje hevpişk navbeyna me û Rêveberiya Çalakiyên Wêjeyî de bên kirinê. Ji berî nûke jî me du karê dî jî li bajarî kiribîn her konsert bîn û rênişîneka vekirî bo rewşenbîr û hozanvanê di bajarê me me kiribî. Ez bêjim ev e karê siyet ev sala de em bikin û me proje dî jî hene bo 2014 jî em hindek karê hevpişk bikin navbeyna me û Rêveberiya Çalakiyên Wêjeyî de. Wekû harîkarî û piştevanî bo bizava hunerî û rewşenbîrî li bajarê bi giştî û li seranserî parêzgehê heta hindek hizr û bîr û boçûnê teyên ku em karê hevpişk bikin li xêr cih jî yanî me pêşniyarêkê kirî ku em konserteke hozanxwandinê bo hozanvanek Zaxo li Akrê deynin. Ez bêjim pêngaveka baş e hatî kirinê umêdewar em berdewam bin li ser vî karî bo pêşvebirina astê bizava rewşenbîrî û hunerî bi şêweyekê giştî li parêzgeha Duhokê û bi şêweyekê taybetî li qeza me Zaxo. Li destpêkê konserteke helbestxwandinê bo helbestvana mezin Selwa Gulî encam da. Selwayê bi dengê xwe yê nerm û peyvên mestkirî amadebûyî berev henasên kwîr birin. Çirayê çavê min, min ji bîr nekire heta li bîr bînim. Şeveka berhavêtî ji payîzeka serberdayî ferhenga xwînê dihelmîsa. Tavsorka gundê min xwe ji nifirîna dipêça, geha dera zinka guhê min bizdim badana rûviya. Ronî direvî û av bêdeng dibû. Gundê min, gundê min ji kolanên xwe ditirsa, aşîpkên sor şeva min dixwar. Dapîra min bi dengê bilind bilind Yasîn dihejmard. 99 berxişkê kesnebûnayî dikirine bazbend û li zandê min şidan. Qadir Qadir xwe ji tirsa hilawîstibû, li nav kurkê nebûnê heliyabû, li ser pêngavên qurçet mirinê birdibûn. Gumlekê min ê spî gefên spêdê dixwast. Xunav ji çavên 11 nêrgiza vedixwar. Ji lerza lihêfka min tim direvî û min tim dikêşa, ew jî nedibû sîbera şeva min. Pêstirkê çavê me req kirin. Min mij gulên xwe li ser lûliya tifekê libo libo dihejmartin. Barûtê dengê zaroka wekî dêmê xwe lê kiribû. Ji dengê hovên dupê zalam ji mêraniya xwe haşa dibûn. Dayika Dayika birînê di gundî himbêz dikirin, kefa destê Fatma Nebiya dişêla û hêdî hêdî girî û zêmar pê vedimalîn. Bi lifka kurtekên xwe dipertî, birîn û rondik hawîj dikirin. Çirayê çavê min. Vê baranê. Ez ê di xeyalê di xwe telingivim. Erê tu bêjî xeyal çi ye? Çunku heta vê gavê jî ez nanyasim. Çend ya ciwan e. Çend ya ciwan e dema tu li ber pencera paşerojê dirênî û hizirên xwe bi rêka hinaseka kîr ji dil û canê xwe berdeyî. Paşî têkelê wê baranê dibin û bi çûkê de diçine xwar. Ez ê zarok jî di wê cûkê de dibime helişte û têr xwe di wê avê ve didim. Her ro ez li welatê baranê li nifirîna li te dikim. Hin hindî li benda te mam û min destên xwe vekirin û berev esmanî vebirin. Min got dibe tu li gel wan dindikên baranê bikevî û li derdora bejna min reqasê bikî. Li vê baranê ez ê li vokiyê bûyme helametekê befrê û bîrhatina êkemîn roja baranayê min dihelînî. Erê tu bêjî, erê tu bêjî tu digel barînê bibarî yan jê derê barîna vê baranê ji destên te ye. Baranê evîn li min dijwar dikir. Tu nehatî. Êvarê ez şêt kirim û tu nehatî. Şevê ez mest kirim lê dîsa tu nehatî. Dav dav roj bi ser gerda dilê min ket. Ez li gel wan dindikên baranê dikêşam û berev welatê te ve birim. Paşan serkeftiyên vekolînên zimanî û edebî hatine ragihandin ku serkeftiyên êkê yên vekolînên zimanî Qutabî Aram Hesen Ebdulqadir û Evîn Arif Xidir bûn. Dîsan serkeftiya êkê ya vekolînên edebî Qutabî Nîdar Fazil Nebî bû. Encamdana van cure çalakiya bi xwe bi xwe di navbera Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî li parêzgeha Duhokê û her du zanîngehê Duhok û Zaxo bi xwe çêkirina pirê di roşinbîriya di navbera teqa roşinbîr de çi li nav zankoyê çi dervey zankoyê. Helbet ev e jî bo vê qonaxê tiştekê giring e ku sîberê li êkû du biken her du alî ku bişên xizmeteka baştir bi warê roşinbîrî û edebiyatê biken. Ev. Bi zavahatîkirinê bi xwe bi xwe derencamê çendîn çalakiyê di qutabiyan bû çi di astê helbestê çi astê çîrokê yan astê vekolînê derçûnê ku ev vekolînê derçûnê di qutabiyan ku wekî berîkaneyekê di mabeyna we de bêt rêkxistinê bo ewey lêkolînê di baştir bên xelatkirin û bi xwe bi xwe bîthanderek bo qutabiya pitir xemey xemê û pîtey biden lêkolînê di xwe yê derçûnê. Û bi xwe bi xwe jî wekî piştevaniyek bên çapkirinê wekî kitêb bên ber destê xwendevana. Wate çêkirina cîlekê ye yan nuxbeyekê ye ku bi sibahî bi şên bibin edîb û roşinbîr li qada roşinbîriya kurdî ne bi tenê helgirê di bawernameyeka zanistî bin belku jî sibahî bibin Gencîneyek û samanek bo roşinbîrî û edebiyatê di kurdî li deverê. Bê vê cure berîkan gelek girîngiyê xwe ye ku qutabî pitir girîngiyê bi vekolînê bidet, girîngiyê pê bidet û nav de biçite xar gelek û nav bara pitir ev e jî xir yê me yanî ya kurdî ye. Xir behsê civakê me yê kurdî dike, yê edebiyatê behsê civakê me yê kurdî dike, yê zimanî de behsê zimanê me yê kurdî dike ku em te evê te edebiyatê kurdî, edebiyatê kurdî de şaraza bin, yê rewşenbîriya kurdî de şaraza bin û dê asê zanistî pitir lê kin û evê jî dê bîte harîkar ku li pertûkxanê me yanî hemî tijî kitêbê pertûkê erebî ne. Lê ev çend ev cure berîkane dê wer quta biket quta bî pitir berefin dê ve biçît. Babeta çêket nivîser pitir berefin dê ve biçît babeta balav ket ku bikete pertûk pertûkxanê me bi kitêbê me tijî bin û ne ne hema em her dîfin dê ve mîlasayî kirinê bikin kitêba erebî em dîfiya erebî biçîn û ka ereba çêkirî em hemayê bîne xwar belku bila ya em xwe li dîv civakê xwe biçîn û li dîv nerîtê xwe biçîn. pê nevêt giringiyeka baş e ku ji bo wê çendê ku bibit handerek qutabî pitir xwe zehmet bidin, şiyanên xwe bimezêxin. Bi wê çendê berîkane di navbeyna wan de bên encamdanê ser wekî dibêjin serkeftiyê êkê yan yê duê bi dest xwe ve bînin. Her wisa dê deve bit handerek bi wê çendê jî ku mamostayê di wan a jî pitir xwe digel wan de bi zehmet bidin bo serkeftina vekolînên wan a û li domahiyê jî ev vekolînê tenê nabit ne bi tenê bi wan e ku dê serkeftinê bînin vedigerit bo hemî miletê ku miletê wan hemî dê dê mifayê ji van cure vekolînan bînit û dê di ayindeyê de bit murkekê wekî dibêjin giştî di pertûkxana ziman û edebê kurdî pê zengîn bit û destxweşiyê li wan biraderan dikîn ew ê bi vî karî rabûyn û anku encam dayî û em xwe serbilind dibînin ku ev rûke li devera Behdînan karekî wisa bi vî rengê ciwan bihête encamdanê û destxweşiyê li wan mamostayê jî dikîn ew ê xwe zehmet dayîn û şiyan û xwe mezextîn bo van cure çalakiya û hêvîdarên ev cure çalakiyê tenê berdewam bin û hemî dema serkeftinê bi dest ve bînin. Li dumahiyê jî ew vekolînên hatine wergirtin û hatine çapkirin û çendîn pertûkên dî li ser amade û yan hatine belavkirin.